Xweşikbûna beravên bajara Miami hem ji bo rûniştvanan û hem jî ji bo geştyaran cihên binav û deng e. Lê paqijkirina wan ji aliyê grûpekî xwebexşî tên kirin ku dibin tawa roja germiya Miamî de beravan paqij dikin. You don't want to go and sit there in a dirty, trashy beach. Tu naxwazî van dûrûbera qirêjî bibînî. Ez dixwazim her kesekê rastiya Miamî ya can û avayê zalal bibînin. Ev ne bi tenê bûme baş e, ji bo xwezayê jî gelek giring e. Ji ber vê çendê, ez piraniya wextê xwe paqijkirina beravê derbas dikim. Maria Algara estê xwe ji Kolombiyayê û ji New Yorkê hatiye Miamiyê. Li vir beşa qanûnê xwendiye û paşî wekî alîkara qanûnî dest pê kar kiriye û di daviya hefteyan de jî bi xwebexşên din dest pê paqijkirina beravên Miamiyê kiriye. Li piştî demekî Algara difikire ku karê derveyî ji karê ofîsê çêtir e û bi vî awayî rêxistina xwebexşiya Clean This Beach Up bi wateya paqijkirina beravan deryayê ava dike. Didn't want to be on a 9 to 5. Min nedixwast ku ez ji sibehê nehê heta pêncî êvarî li ofîsê kar bikim. Ew ne bi dilê me bî. Piştî ev kara me dîtî, me biryar da ku ez karê xwe ya ofîsê bihilim û me dest bi karê paqijkirina beravê kir. Tevî ku qezencê wî li karê ofîsê de baş bû, malbata wê dîsa jî piştevaniya biryara Algarayê kirine. Back in my country, I'm from Colombia. Li welatê min li Kolombiya, paqijkirin wekî karekî qirêjî dibînin. Lê nik min ev karekî herî baş e. Nûka malbata min fehme dikin û ji min gelek serbilind in. Niha bi dehan xwebexşî alîkariya Algarayê dikin û bi hevra beravan paqij dikin. Her wiha ev çalakiyên paqijkirinê li dar dixe, bi sedan mirov beşdar dibin. Ew dixwaze paqijkirina beravan bibe wekî festîvalekî, ji ber wê jî di rojên paqijkirinê de mûzîkê lê didin, xwarinan tînin û piştî dest pê paqijiyê dikin. When I first started doing these kinds of things, Dema min dest bi vî karê kir, ew yekem kes bû ku min nas kir. Ew pir dilxweş bû. Min dixwest ku bi wê re kar bikim. Ger ew nelbir ba ez tenê du an sê car de hat bama vir. Lê niha teqrîben heftê carekê têm ew tevlî karê wan dibim. Di grupa paqijkirina beravan Miamî de niha ji zêdetirin 2000 xwebexşî hene û heta niha ev ji 10,000 kîloyan zêdetir zibil û bermahiyan ji beravan paqij kirine.